Bismillahirrahmanirrahim. Rêwîtiya çiya beşa duyem ez û Morîstank. Dirê de laqî hinek Morîstankan hatim. Min dêna xwe da wan dibin erdê de xanî ji xwe re çêkirine. Tev bi hev re bêsekin dixebitin. Ji bo zivistanê qût amade dikin. Tînin mala xwe û bi cî dikin. Rizqên peyda kirine ku zêdeyê quweta wan be pênc-şeş heb hêza xwe dixin yek û bi hev re dibin mala xwe û datînin ser hev. Min ji wan re got, merheba ji we re, qewet û bereket be. Rewş û tevgera we gelek bala min kişandin. Dixwazim ji we hinek pirsan bikim. Ger hûn bersiva min bidin ez ê gelek kêfxweş bim. Ji kerema xwe min neşkênin. Ez dixwazim ji we sûd bikirim. Lewra di ajalan de ji bo mirovan mînakên xweşik hene. Mezin û wekîlê Morîstankan serê xwe helda û bi zimanê xwe yê hal got: Merheba ji te re jî. Serê pêşî ez vê yekê li ser navê gelê xwe ji te re bibêjim. Em jî qewmekin, mafê me yê heyatê jî heye. Hûn mirov qet hayî ji me namînin. Wek gararan di ser me de derbas dibin. Wek garanan di ser me de derbas dibin û me dibin piyên xwe de dipelxînin. Hûn di heqê me de û yê ajalê din de gelek nezan û zalimin. Carinan jî hûn di xaniyên xwe de şîranî dirêjin û paqij nakin. Xwedê jî me ji bo paqijiyê dişêne. Hûn tên jehr davêjin erdê û me dikujin. Madem wisa malên xwe paqij bigêrin, qena em jî nekevin xaniyên we. Ji xwe paqijî ji îmanê ye. Xwedê ji yên paqij hez dike. Hûn me bê qîmet û bê erk hesab dikin. Lê bizanbin Rabbê alemê çi çêkiribe tê de bêhed û bêhesab armanc û hikmet hene. Qey tu nizanî Xwedê di kelama xwe de behsa me jî kiriye. Silêman pêxember bi zimanê me dizanibû. Rojekî dema gîşt newala Morîstankan yek ji me wisa gazî kiribû. Gelî Morîstankan bikevin meskenên xwe qena Silêman pêxember û leşkerên wî bê hemdî we nepelxînin. Silêman pêxember dengê Morîstan yê sah û fêm kir. Ji ber vê yekî pêxemberê Xwedê bişirî û hemd ji Xwedê re kir. Piştîvan agahiyan bi şertekî ez ê bersiva pirsên te bidim. Şertê min jî ew e ku tu ji vêga pêve baldar bî. Pêl me nekî û di heqê me de hişyarî bidî mirovan. Min gote baş e, ser çavan. Pirsa min ewil ev e. Zivistanê çend lib xwarin besî we ye. Gelê hûn çima ewqas zêde xwarin kom dikin? Serokê Morîstankan ser navê qewmê xwe got: Bira, em qewmekî xebatkar û bi tedbîr in. Ji candaran re tenê bi qasî xebatên wan encam heye. Pêşgiriyeka spehî jî nîvê heyatê ye. Sibê dê çi bibe û çi were serê me em nizanin. Ji Xwedê pêve kes bi xeybê nizane. Dibe ku çend sal ser hev xela rabe. Ji ber vê yekî em ji bo xwe zaf zêde qût berhev dikin. Ji bilî van sebeban em bi izin û bi emra Xwedê tovan dixin bin erdê qena hêşîn bibin û ji bo we û candarê din bibe rizq. Morîstan kusa domand. Ez vê yekê ji te re bibêjim. Ji pêşeroja me ya ji bo pêşeroja me ya kin sekin bi me nakeve. Ji sibê heya êvarê em ji xwe re qût amade dikin. Lê em li we mêze dikin ku hûn ji bo jiyana xwe ya axîretê qet naxebitin. Jiyana dinê li ber ya axîretê kin û bêqîmet e. Heyata axîretê ji bo mirovên karên qenc dikin çêtir e, gelek xweş û bêdawî ye. Em çûna we de bûna me serê xweş de ji zêrane dikir. Her tim me ji bo xwe û ji bo qewmê xwe bixebitiya qena em ji dojeyê azad bûna û em biçûne bihuşta Rabbê xwe. Hûn çiqas li dinyayê bimînin jî rojekî hûn ê koçe dawî bikin. Jiya were ji we re ya baş ew e ku hûn tobe bikin û hûn ji bo çi hatibin afirandin li gor wî bikav bavêjin. Piştî vê bersiva watedar min got maliya va bersiva te gelek watedar û xweşik bû. Xwedê kêmasiya te û qewmê te nede. Înca ka ji min re bibêje hûn çima ji hev naqetin û her tim alîkariya hev dikin. Qey hûn bi serê xwe nikarin karê xwe bikin
و neyarên xwe bertaraf bikin. Wekîlê Morîstangan got, Keko di biratî û destevgirtinê de alîkarî û rehmeta Xwedê heye. Karên ku em nikarin bi serê xwe bikin, bi alîkariyê ji bo me gelek asan dibe. Neyarê me bi vê awayî ji me titirsin. Di îxtilaf û gengeşê de jî hêz belav dibe û dibe sedema bindestiyê. Netewên ku nabin yek bela wela dibin. Qey tu nabînî li ser rûyê erdê hinek netew hene ku hejmara wan bi qasî hezar milyone lê ji ber îxtilafê ji dewletên zalim û qurre re hemalî û xulamî dikin. Divê hûn werin ser hişê xwe ji xewa xefletê hişyar bin. Eva 500 sale hûn radizên bes e, ji xew rabin sibehe. Nexwe çola wehşetê de hovîtî û xeflet êwa talan bike. Kapsekine ez ê serpêhatiya xwe û hevalên xwe ku beriya salek qewimî wişte re bêjim qenet û qenc hêza yekbûnî fêm bike. Min got kerem ke. Morîstankê got, rojekî em ji bo rizqê xwe derketbûn ser rûyê erdê. Piştî çendiyek me qûtên xwe anî ku em berin malê lê em çi bibînin? Şêrekê dijwar li ser rûyê xaniyê me, li ser deriyê xaniyê me rûniştiye. Me zaf rîca û zarejar jî kir, raheta xwe xira nekir. Ji ciyê me xel dabû ranebû. Bi quretî ji me re got, ez dikarim di gepekî de we hemû em bixwim. Min hêrs nekin û belav bin. Me lê mêze kir ku çare tune. Me hêza xwe kir yek û planên xwe çêkir. Hejmara me bi hezaran bû. Sed hebên me di guhên şêr de, sed hebên din di pozên wî de, 200 hebên meyên din jî di devê wî de ketin hundurê şêr û me bi hemû hêza xwe şêr da bergezan. Hevalên meyên din jî di nav pirçên şêr de xwe gîştan şermê şêr û wîdan bergezan. Bi êrîşa me hişê şêr çû. Laşê wî qulo qulo bû û di cî de bi bazdan reviya. Ji wê rojê pêve çavê me bi şêr neketiye. Erê divê pêvçenê de ji me bi dehan kes pelixîn û mirin lê nexeme. Bila qewmê me bi xêr û bi selamet be, dilê tiştên din e. Piştî vê bersiv û mînaka xweşik min şehbanûya Mîroyan re got, min girîngiya destevgirtin û yekîtiyê qenc fêm kir. Lê nêrîn, bawerî û daxwazên me cuda ne. Ji her mejiyê dengek derdikeve. Ka ji min re bêje em ê di vê rewşê de yekîtiya xwe çawa ava bikin? Şehbanûyê got zaf rehet e. Di vê warê de jî li alema me mêze bikin. Di nav me de mînakên xweşik ji bo we hene. Ka ez hinek ji te re îzah bikim. Serê beşî di nav xwe de yekê zane, şareze, xêrxwaz û bihês û bi dilovan. Bi rêya meşweretê bixin serok. Bihês û mal piştgirî bidine. Bila ew jî ji her qismên mirovan yên qenc, zana û şareza ji xwe re bixe şewirmend. Bila di her warî de wezareta ava bike. Hûn jî rêz û hurmet bidin raman û baweriyên hev. Dema xayîntî û xwefiroşiya rêveberan an jî mirovan derket, bila wezareta dadmendiyê cezayên herî mezin û biêş bidewan. Çi bibe bila bibe nehêlin kes navbeyna we xira bike. Hûn bi hev re hene. Ger hûn nebin yek, hûn ê herin yek bi yek. Carek hadî dubare dikim. Ger hûn nebin yek, hûn ê herin yek bi yek. Carek adin. Ger hûn nebin yek, hûn ê herin yek bi yek. Ku mafên we were bin pîkirin, heta dawiyê li peyî bikevin. Lê ne bi fitne û qirênê û bi şer û kuştinê. Mafên xwe bi rêya dadgehan bigerin. Serokên xwe jî ji bo xwe nexin îlah. Sîstem û pergaleka wisa ava bikin ku serok jî bila girêdayê zagonan bin. Morîstankê domand got, înca mirovê sondxwar. Ez bawerim te bersiva xwe stand. Mirovên xirab û yên qenc heta qiyametê ê di nav we de hebin. Şîreta min li mirovên qenc ew e ku ji rewş û ji jiyana me ders û îbret digirin.
هێزا خۆ بخن یەک هەرتم قەنجیە بکن ئەمرێ بالمعروف ێک بینن و نەهێلن کارên خراپ وەرن kirin gotina dawî destevgirtin û destevgirtin. Piştîvan bersivan min Şehbaniyê re got te bi lîsanê hal li ser navê qewmê xwe gelek şîret û dersên xweşik û bi ibret ji min re got. Mala te ava û yê qewmê te ava. Xwedê we ji hemû derd û kulên dinyayê parêze. Mirovên wek Sileyman pêxember bi hêz û bi rehem laqî we bîne. Ez ê serpêhatiyên xwe û we ji qewmê xwe re ji serî heya binî bêjim. Dibe ku qewmê min û mirovên dilpak gotin û şîretên te ji bo xwe bixin rêber û li dinê û li axîretê bi ser kevin. Bi xatirê te tu û qewmê xwe emanetê Xwedê bin, silav û serkeftin.